Lê temaşevan hêja êdî rewşa Şingalê bi vî awayî ye. Rêkeftin heye, rêkeftina Hewlêrê Bexda heye, rêkeftineke fermî ye, navbeyna du hikûmetan heye lê li ser erdê ji aliyê grûpên bê nav û nîşanên welaî û bêguman komeke grûpên çekdarên neyasayî li Şingalê rêgirî li vê yekê tête kirin bi sedhezaran xelkê Şingalê derbider bûye, nêzî 20 kempên nava Duhokê û Zaxo bi cî bûne. Rewşa wan perîşan e, berdewam bi sedema germê Xîvetên wan agir digirî, bi ser dema sermayê diqerisin û tê payîn bêguman zivistana îsal zivistanekê gelekî dijwar be. Gelo seredana Mîrê Êzidiyan ji bo Şingalê di vê tewqîtê de ramanê wî çi ye û ew çi digehîne bi taybetî jî di serûbendê pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê ku îro dê dengî li ser bidin. Helbet mêvanekî min heye temaşevanê ja ew jî ki berêz Doktor Îrfan Ortaç Şêwermendê Êzidiyan li Almanya li Duhokê mêvanê min e. Doktor dema te baş be. Eger em behsê tewqîtê bikin, wextê niha seredana Mîrê Êzidiyan ji bo Şingalê û tu zanî rewşa Şingalê çand tevlî hev e. Çi digehîne gelo? Ramana wê çi ye li cem te? Dema we jî baş be. Spas. Çûna Mîr ji bo me Êzidiya ham gelekî girîng e. Taybet ji bo Şingaliya gelekî gelekî girîng e. Beriya bi çend heyva me kombûnek bi heyeta ruhanî û cenabê Mîr re me çêkir û doh jî bi cenabê Mîr re û gelek û heyeta ruhanî û şwêrmendê Mîr re me kombûnek gelekî taybet me çêkir û di wê dê de çûna wî me erênkirin kir ku ji bo Şingaliya ji bo Êzîdiyên Şingal gelekî girîng e û çûna wî jî rastî jî em gelekî kêfxweş in. Ku herê wê dirê. Ev jî dibe sebebê ku Êzîdî ji îro pê de bi yekdengî mafê xwe biparêzin. Elbet ew jî di bin rêveberiya cenabê Mîr de. Belê tu dizanî Şingalê ku piranî Êzidî hene, bêguman Kurdên Musulman jî li wir hene, pêkhatên din jî hene, dibe ew jî zerarmend bin li rewşa ku bi ser Şingalê hatiye. Gelo bi dîtina te Taybetî jî Bexdareke em bijîn. Heker herdem Hewlêrê piştevaniya handê kiriye ku rêkeftina Şingalê bête bicîkirin, ev xwe dest pêşxer bûye, hewl dide rewşa wêrê asayî bibe. Ji ber ku barê giran ser milên wê ye. Bi sedhezaran awarên Şingalê derbiderî sinûrê parêzgeha Duhokê û heta Hewlêrê jî bûne. Kewata bi dîtina te wê Bexda bi taybetî di çarçovê pêkînana hikûmeta nû ya Iraqê ku tê payîn îro demijmêr duyê piştî nîvro deng li ser bête dan wê guhdariya xwastekên mîrî bike gelo ji bo Şingalê? Heke Îraq xwe dewlet bibîne, heke Îraq xwe berpirsê hemwelatiyê xwe bibîne, heke Îraq xwe berpirsê cenosîda Êzîdiya bibîne, yanî cenosîda Êzîdiya qebûl bike û xwe berpirsê Êzîdiya ham bibîne, mecbûr vî tiştî qebûl bike. Wekî tu çara wê di tune maye. Heke dewlet bê, mecbûr şerd û mercê dewletiyê bike da ku li hemwelatiyê xwe xwedî derkeve û Êzîdî jî hemwelatiyê vî welatî ne. Yanî rastî jî ez em ê gelekî matmayî bimînin wextê ku Îraq vî tiştî qebûl neke. Heşîrê Şingal ev cara duyemîn e ku tên ba hev, sê cara hatin ba hev, carekê di bin rêvebiriya Mîr de û du cara di bin rêvebiriya Şêwirmendiya Êzidiyan li Almanya ku heşîrê wan li Almanya gihan hev û di wê dê de bê bê şubhe şerdê xwe û daxwazê xwe ji bo cîhanê û ji bo hikûmeta Îraqê anîna ser ziman. Yek ji wan jî Xwedî derketin yanî malê wan î ku wêran bûyî bên avakirin û û ya din ya herî girîng vegera penabera ku dîs vegerin ser cûh û warê xwe da ku bi rûmet jiyan bibin û ya herî girîng milîsê bê hikûmî, milîsê ku ne girêdanê hikûmetê, milîsê îlegal ku ji wê dê ji welatê wan derkevin da ku di welatê xwe de bi azad jiyan bibin. Niha hêsîrê destê milîsan e li wê dirê. Dinya jî vê dibêjê, heşîrê Şingal jî vê dibêjin û ê ku xêra Êzîdiya bixwazê gerek guhê xwe bidê daxwazên heşîrên Şingal û cenabê Mîr. Belê Doktor Helbet te behsê Iraqê kir, berpirseratkevê ya yasayê û destûrî heye, bêguman li gor urfê nêvdewletî jî berpirsera wê heye ji parastina serweriya welatê xwe li hemû sinoran. Li Zaxo heta digihe Fao, lê tu aqeyda tiştekê dî ye. Şingalê ji bilî ku komeke grûpên çekdarên welaiyên bênavûnîşanên Iraqê tê de ne bi keyfa xwe diteqînin, di heman dem de grûpên neyasayî jî tê de ne. Gelek caran ji aliyê welatên eqlîmî jî ve dibe gelek car rojane jî. Bi dronan, bi balafiran tête armanckirin, gelek caran sivîl dibine qurbanî, rewşeke tevlîhev heye. Kewata gelo bo vê yekê çi bête kirin ku ew rewşa li Şingalê heye, xelkê wê qurbaniyê dide, qurbanî şereke ku ne tê ye ne jê ye. Ekîd yanî em jî wê dişopînin. Em ji derva jî Êzidiyê diyaspora jî wê dişopînin û ê û dewletê nav navdew yanî dewletê xaric jî wê dişopînin. Ya herî girîng ew grûpê ne ê neyasayî ku ji aliyê dewleta Îraqê ve alîkarî neyê kirin. Yanî rastî jî cihê şubhê ye ku tiştên ber guhê me ku ew grûp dewleta Îraqê bi xwe alîkariya maddî yan ya fînans didê wan. Ew tiştekî gelekî cihê metirsiyê ye. Yanî ev dibe sebebê ku neçareserî çêbibe. Di hemel de gerek ew qerarê ku resmî de hatina dan yanî ew tifaqa Erbîl û Bexda ya Hewler û Bexda mecbûr e bê bê cih da ku însan karibe bi rûmet vegerê dîs cih û warê xwe. Yanî ew her du aliya îmze kiriya û divê her du alî jî erqê xwe bînin cih da ku însan vegerin cih û warê xwe. Belê Doktor helbet em ê behsê diaspora jî bikeyn, taybetî bandoriya we weke heta revenda kurdî bi giştî. Mijara bi cînûsayê nasandina qetlîama bi serê Êzidiyan hatiye li 2014 Ji xwe pêştir jî bi dehan qetlîam bi serî hatine. Lê lê ya bandor ku cîhan hemû pê hesiyay qetlîama anku cînûsayê de 2014 bû. Het gelê cara Parlemanê Yeketiya Ewropa, Parlemanê welatên din, ser astê serokên welatên bi bandorên cîhanê qurbaniyên cînûsayê dê mêvan kirine, guhdariya wan kiriye, 11 welatan ev cînûsayê de bi fermî nas kiriye. Kewata çi bête kirin gelo ku ev cînûsayê nasandine berfiretir bibe, bandorî hebît girintiya parastina xelkê Şingalê taybetî pêkhata Êzidiyan bête kirin? Ev heşt sal in ku rêxistinên Êzidî ya hemû şexsiyetên Êzidî, çalakvanên Êzidî, dost û hevalên Êzidî ya lobya Êzidî ya li Almanyayê xebateke gelekî dijwar dikin. Ne xebata ji bo qebûlkirina cenosîdê tenê bi heme hawayê xwe, wela çi bi rêya mêdya bê, wela çi bi rêya însanî bê, alîkariya însanî bê û çi bi rêya dîplomasî bê, polîtîk bê. Em gihana hêviya xwe de em gihana encamên taliya encaman ku ev encamên xebata me bi qebûlkirina cenosîdê bê temamkirin ji bo keda me. Lê bes xebata me di vir de ji vir de pê de bê dest pê dike. Em di roja pêşî de di nav prosesê de ne. Di nava vê prosesê de me got gereka ev qebûlkirin ne bibê gewdakî vala, ne bibê peyvê de bê qebûlkirin di bes di hemel de neyê qebûlkirin. Şerdekî ji ê me wextî bê qebûlkirin, qebûlkirinik siyasî bê. Qebûlkirinek yanî ceno qebûlkirina cenosîdê yanî bingeha xwe siyasî bê û bibê sebebê ku nehêlin cenosîdê duyemîn û suyemîn û ê din çêbibin, parastina Êzîdiyaya, vegera Êzîdiya cih û warê wan e û şerd û mercê qebûlkirinê çi bin gerek ew bin. Me 29 nuqte me dane hikûmeta me dana parlamenê ta ew parlamenter di nivîsa xwe de bi cih bikin da ku hikûmetê mecbûrî wa qerara bikin. Me 29 nuqte me dana hev. Elbet ev jî bi şêwirmendiya cenabê mîr û bi şêwirmendiya heyeta ruhanî û rêxistinên me ê Almanyayê. Helbet Doktor heta serastê Neteweyên Hevgirtî jî vê rê rewş tête şopandin bi dîkument kirina ev ewa bi serê zidya hatî bi taybetî jî komkirina grûp û belgeyan. Heta Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî li dûrveyekê gelek bi cidî li ser hêle. Kewata ewa te gotî gelo yanî çi bihête kirin civaka nêvdewletî berpirsaretiyeke exlaqî, mebdeî, konkrêtî û waqeî hebît ji bo parastina Êzidiyan. Tu dizanî jî hikûmeta Iraqê rewşa wê çawa ye. Heger ewa ku waqeî heye piştî 16 Oktoberê ewa heye jî kila de yanî çi bête kirin ku fêlen ev berpirsyaretiya nêvdewletî beramber pêkhata Êzidiyan hebe careke din tûşî qirkirinê nebin. Tiştê tiştê herî girîng ev e yanî beriya vê ez em spasî hemû mirovê gon pişta Êzidiya digirin em dikin. Rastî jî em minnetdar in. Lê bes. Di vir de wek cenabê we jî kerem kirî yanî dewleta Iraqê mecbûr beriya beriya hemû kesî wê cenosîd qebûl bikire. Aliyê di de qebûlkirina cenosîdê ne qebûlkirinek ehlaqî tenê ye. Yanî şerdekî ji ê me ew e ku mehkemek navdewletî bê bê çêkirin da ku da ku terorîstên DAIŞ ê ku tevlî cenosîdê bûyîn li hemû dewleta bên mehkemekirin. Yanî ev şerdekî jê me yî bingehî ye. Aliyê di de me got yanî li vegerê û ew tiştê di de divê li hemû dewleta ê ku tevlî vê cenosîdê bûyîn ne terorîstê DAIŞ ne ji Îraqê tenê hatibûn. Terorîstê DAIŞ ne ji Sûrî tenê bûn. Terorîstê DAIŞ ji hemû welatan ji deha dewleta welata hatina. Heta ew ferza 1400 endamên DAIŞ, terorîstên DAIŞ ku ji Almanya tevlî şer bûn. Belê diktor bi destûriya te be ew e Mîrê Êzidiyan Mîr Hazim Tehsîn Beg gihişte gundê Koço tu ji zanî diktor gundê Koço yekî ji remzên qurbanîdanê ye ji bo Kurdên Êzidî li 2014 em gelekî spasiya birêz diktor Îrfan Ortaç cêgirê navenda rawêjkariya Êzidiyan li Almanya dikin ku li Duhokê digel me bû.